Bo xatirî Kurd û Ereb ême yanî tehemul man kird û wekû ewan ke xiyanet yan kir ême xiyanet man nekir. Bi boneya 43emîn salroja koça dawiya Mela Mustafa Barzaniyê Nemir, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gotarek di merasîma vejandina salrojê de pêşkêş kir ku ji aliyê ENKS ve hatibû rêkxistin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di gotara xwe de got ku jiyannameya Barzaniyê Nemir aliyê ronaka ji xebata gelê me re di serdemê niha de li ser tevaya astan û aliyan û Barzaniyê Nemir ji malbateke kurdperwer e ku ji dîroka bav û bapîrên wê malbatê ve xebatê ji bo doza gelê kurd û mafên neteweyî û prensîbên mirovatiyê dike. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku Barzaniyê Nemir li gel bêhtira şoreş û raperînên Kurdan bû, di serkirdayetiya hemûan de beşdarî kiriye ta ku digihê serkirdayetiya her du şoreşên Êlûn û Gulanê û bi destxistina danpêdana otonomî bo Herêma Kurdistanê li rêkefta 11 Adara sala 1970. PDKS got jî ku Barzaniyê Nemir di xebata xwe de bi kurdperweriyê û rastgoyiyê û hikmet û eqlaniyetê dihate naskirin. Di gotûbêjî û diyalogê de jî bêhtir dixwest teve kêşeyan bi aştiyane werine çareserkirin û bi tu awayekî sozên xwe û peymanên navdewletî li gel dîlên şer binpê nedikirin û navê Kerkûkê jî kire dilê Kurdistanê. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di gotina xwe de got ku Barzaniyê Nemir jiyana koşkan û hebûnê ji bo xwe û malbata xwe ji ber xizmeta doza Kurdî red kir û ji ber vê yekê bû cihê baweriya cemawer ku li dorê kom bûn û bû cihê rêzgirtina dujmin beriya dostan û gelek serkirdeyên siyasî yên Ereb û Ewropî û Amerîkî gotinên şanazîpêkirinê der mafê Barzaniyê Nemir de gotin. PDKS di gotina xwe de serber kir û got ku ji ber van helwest û reftarên Nemir Barzanî, rêbaza Barzaniyê Nemir bû bingeh û binaxeya rêbaza kurdayetiyê û ew rêbaz dûr bû ji tundrewî û xwebayiya neteweyî, lewma bû binaxeya xebat û avakirinê. Her wiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku bi rêbaza Barzaniyê Nemir Serok Mesûd Barzanî karî berdewamiyê bi xebatê bidê û serkirdayetiya projeya neteweyî ya Kurdistanî bike. Ta ku navmala Kurdî û Kurdistanî xiste yek û rîfrandoma serxwebûna Kurdistanê li rêkefta 25 Êlûna sala 2017 hate encamdan. Di dawiya gotina xwe de PDKS got ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li ser heman rêbazê ne ta ku tevaya maf û daxwazên gelê Kurd bi dest bixin ji ber pêşeroj ya vê rêbazê ye.